Li navenda perwerdeya gel a midyatê kursa Erbaneyê ve bû. 15 xwendekar di kursê de hînê lêdena enstrûmana qedîm dibin. Müdiriya perwerdeya gela a midyatê kursa Erbaneyê vekir. Ji bajêr 15 xwendekar beşdarî kursiyê dibin. Em hatime vê kursê ji bo gom Erbaneyê velmin wilo ji bo gom enstrûmanekê lêxin wilo bira aqlê me dibe. Kursiyer di kursê de hênî lêdana Erbaneyê û rîtmê dibin. Perwerdekar Tahsîn Erbilcî dersên teorîk û pratik dide kursiyeran. Kursa me Erbaneya vê havînê meseleyê ku öğrenci şagirta dixwînin bike bo tehtîla têne vê tê zimanê xwe deredimiş ku em wademê me Erbanê tev de me Erbanê dixir mesela û can çin çê bin em wilo çin etkinlîka dikin cariyan wî ji xwe Erbanê dixin. Kursiyer bi saya kursê xwe dîlçanda xwe derdikevin. Pêşkaz dest pêkirin mêzan de xweşke piştem xwe xwanîte û keçê em ew nakê jî hadin ew nakê jî hefteyarê me pêşkaçin dawet na. Havînê jî em tên vedin û ka mekteba sê dibe jî em tên xweş e hûn jî karê bin bên û xweş e. Piştî kursê bi belgeya serkeftinê jî bêdayên kursiyeran.